Bismillahirrahmanirrahim. Yani temaşavana şamiro ser rızık haber bidin. Ser rızık ayet ki bejim o hikaye ki bişa hoşik heye kemer ders derdi azyu bejim. Naha Huda Teala Kur'an-ı Kerim'de dibe Bismillahirrahmanirrahim. Er-rızku alallah. Dibe rızk ezdim. Rızkı xun netirsin tane xebateki bikin ez jî nesîbê we bişînim. Namer heywanat nêre, heywanê behrê, heywanê binê axê, heywanê ku difrin, êşer axê vesaire dixebitin yek heywanekî jî êvarê bişçî nayê mal. Nakevin etiriya rızkê xwe, rızkê sebiyê xwe, heywanê ku hêka dikin, hêlînê çê dikin, hêka dikin, tê jî dertê teva xwe dikin. Ê ku bi şeklê dinê ê ku doğum dikin vesaire, nakevin etiriya rızkê xwe û sebiyê ku heywana ku têşka ku çê bibe, xweda nesîb dişîne. Tenê em însan em ketine etiriya rızkê xwe. Em datîne ser ev, datîne ser ev, datîne ser apartmana, erda û ersa û filan û pêvan, hêj jî em têr nabin, hêj jî em bi birayê xwe re xeber nadin ji bo didonim erd. Ji bo 10 milyon pere. 10 banknot pere. Îca tiştekî hava ku nesîbê meriv be, kesînlikle ji nesîbê meriv naçe. Ez ê vê hikaye bêjim. û ne nesîbe jî meriv çawa jî bike wê here. Dibe di zamanekî da zilamekî hebiye ji kerara û ji hespara kurtan çêkiriye, zîn çêkiriye. Ê ku wan kirine. Ê berê heywan pir bûn, ker pir bûn, hez pir bûn, xelk li wan swar dibû, diçûn, dihatin û îca davêtin ser pişta wan ku rehet be, hem ker tevlin nexe, hez tevlin nexe, hem jî swarbûna wan xweş be. İdara xwe bûya wayî dikir. Zamanekî dirêj bûya we îdara xwe dike, kurê mezin dibe, kurê xwe jî tîne dikanê, bi kurê xwe jî dide hînkirinê, meriv çawa kurtana çê dike, li gora em bêjin haşa ker mezina bûna wî, piçûk bûna wî, tedî çawa terzî ölçiya meriv digirin ya, kurê xwe jî hîn dike. Kurê xwe jî hîn dike, tevî vîya li dikanê da, di cîkê da, ji xwe re jî weka qoltiqekî çêkiriye, ji wî kurtanî wisa weka şeklê kurtan da çêkiriye, al wê derê cana lê ku dibetle lê rûdinê eger nanê xwe bixwe, avkî bixwe, çakî bixwe li gorî zeman vesaire, û ji kurê xwe re dibe laviya ciyê min e, kes xarşî nebe, û di cîkê da bi dizîka heya kurê wî jî jê tineye, cêbikekî di wî kurtanî da çêkiriye, peremerekî wê ku zêde hebe, dixe wê derê, ha ti kesî jî jê tine. Rokê ev zilamê hanê îşê wî dertê, wê here cîkê hezirê mehekê filan ew ê nê texmînin, ji kurê xwe re dibe lawla vazê herin, wat îndî tam ji heqê dikanê dertê, zanî çêkî, fiyeta jî zanî, werhesit her tiştê jî zanî, wê biçî çêkê falan, hayete ji dikanê hebe law, û hayete ji vî qoltiqê min kurtanê cîb elê rûnê min hebe, kesînlikle nefiroşî nedî kesî. Kesînlikle. Vê biraber çend hev kurtanê wan çêkiriye hene, ê hespa jî, ê kera jî, ad bê vana bifreşe, vana hevqasî vevqasî, feqet ê viya nefroşe, binê hayete ji te hebe. Divê temam. Bav diçe. Bav diçe, hevka hergav şeveqê eviya tê dikanê, êvarê diçe, malê tê dikanê, çema pey derpey, îşê xelkê çê dike, wan kurtanê hazir hene, ê ku tê nev dikin, difroşe, kurtan mirtan dikanê dixedin, rokê yek tê dibe acîl ji mir lazim e, vê dibe nema. Tê dikanê rûdinê dibe eger tu bixwazî, em îştera çêk ölçiya te bigirin, min çiqa kengê wala dirosê ro, eviya dibe heyra acîl ji min lazim e, ez diçim filan pêvan, ad dibe wav yap de min. Avî ku eviya dibe heyra nadim, viya cî bavê min e falan pêvan vesaire, tiken nake bela xwe ji destê wî nake, eviya di dilê xwe de dibe wala ez fiyekî zêde bêjim, pir zêde, fiyeta viya normal 10 kaxit e, ez ê bêjim 30 kaxit, miheqîq wê nekira, ez ê jî xelas bibim. Dibe wala ez difroşim fiyeta wî 30 kaxit e. Eviya dibe heyra tamam dikurim, aşta 30 kaxit. Hemen derdixe didekî. Ê jî biçûk derdixe didekî, viya nabêje, nikare bêje ez nafroşim jî filan pêvan.
Dile xwe dibê xwazim gotina pêncî şêst frank îdî çû. Didek. Dedi kefa wî tê dibê wala min bîst baqinotî bîst kaxetî zêdetir min kar kiriye. Eger sê çar û çit keva arê bav tê. Bav tê tê dikane çawal hewa lûz nere ku kurtanî ekî wîtine. Dinyakî pere ji tok kiriye seskê wê derê. Kurêm ka dibê wala bava min firot. Ana miştan nego nefroşe ji bû pêxember vesaire dibê wala min firot. Çû ve çavke bav epey digere û filan û bêvan û vesaire vesaire heta serê şe'rekî jî astike. O zaman ki dikeve arê epey zaman ketî êdî de hesabê bine çiqa zaman ketî arê nere wa zilamekî hat û wî koltuxî wî kurtanî wî eyn ev kurtane tîne dikanê dibê wala tejmera viya ava van dermanderî û qetiyana falan bêvan tamîr bikî hêvê dê birabe û îro dibê dernayê dibê wê sibê ya xwe destme dibê temame ev ya çawa ji dikanê diçe xwe dî ev ya radibe hema dizîka wî çekî re cêbekirê nere ewa perî cî xwedane. Dime wiya jî nizamiye ku tu birda va cêbik heye filan bêvan bibîne çi awa çêkiriye wan perê xwe derdixe kurtanê mêrik tamîr dike rokê diro dikeve arê mêrik de kurtanê xwe dibe perî wî didêke diçe. Dîsa radibe şe'rekî yaz dike yani dibê ku gava ku nisîbê meriv be naçe ne nisîbe here ku derê jî here wiya li dinya jî wê dîsa were ber meriva. Wê dîsa were ber meriva mesela. Ti nerî di belgesela de gelek caran meriv dibîne ti nerî çivîk rûniştiye ji xwe di hêlina xwe da tam esna ku bifire esna da ku bifire tedî em bêjim mêşekî mozekî haş memleketekî dûr tê çivîk radibe li hewa wê zeft dike mesela wê dixwe. Çikî ecelê wê mêşkê hatiye wê mozê hatiye û çivîk jî wê ya nisîbê wî ye nisîbê xwe lûr zeft dike dixwe yanî. Kes nisîbê kesî naxwe em nekevin etiriya nisîbê xwe. Wallahî Xwedayê Teala çi gotiye tek tek hatine cî ji vir pêda jî temam jê wê werin cî. Em têkevin etiriya îmanê em ê îmanê xelas bikin nekin dirokî wiha zehmet da zor da em di zamanekî pir zor da jiyan dikin. Nisîb tê ê her kesî ji tê. Eger qandî em ketine etiriya nisîbê xwe em heqas biketine etiriya îmana xwe wallahî îmana me wê wisa mezin bibûna bêhed û bêhisab yanî ji bavê şeytan zêde bû qarşî me bûna di wextê ecel da yanî ji bavê zêde bû me îmanê xelas kirine. Îja walahi îro bi qenaeta min hinkî şüphelî ye çunkî pir êm e me dev ji mejê berda û me dev ji rojê berda û me dev helal û heramî berdaye û me dest faîzê kiriye me dest vira kiriye tenê hema bira pere were mesela hele hinek esnaf hene ti çi dikan hema çi hebe dibê baş eve çi hebe dibê baş eve mesleka me de jê ye hinek mele hene li taziya li gora tavrê taziya xeber didin zengîna ayrî xeber de feqîr ayrî ji bo çi ji bo jê hezkin çar qurêş menfieta dunyayê menfieta dunyayê ne pir mihîm e menfieta xweda mihîm e a xweda hezkirina xweda û Resûlî mihîm e yanî gavakim hezkirina xweda û Resûlî têxin qelbê xwe a ew çax dibe kîmlik ji me re ew çax ku em Müslümanin em ji ummeta Hezretî Muhammed Mustefa ne hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emetî xweda bin.